Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û biranê hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rebbê Alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 116. Ka bê Rebbê Alemê çi emr û fermane li me dike û çi agahî û xebera û nebea didê me em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê innellezîne keferû Muheqeq ew ê ku bûne kafir, ew ê ku înkara Allah Teala kirine, înkara kîtaba wî kirine, înkara pêxemberî wî yê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam kirine, yanî bûne kafir, ha ev ê wilo len tughniye anhum emwaluhum wela ewladuhum ne malê wan û ne zarwê wan a, ji ser wana nadine alîkî mînallahî ji ezabê Xwedê şeyên ti tiştî. Yanî van kesê kafir gava Allah Teala ezab bi ser wa de şiyan yanî li vê dinyayê jî û li axiretê jî ezabê mezin got da wa ne malê wa û ne zarwê wa nikarin wî ezabê Allah Teala ser wan def bikin û ser wana bidine alîkî. Tu menfîetê nadine wana. Ve ulaîke evanê kafir eshabun narî. Evanê kafir hevalê agir in û hum fîha xalîdûn heta hetayê wê tê dibin. Ava di vê ayetê de jî û bi hezaran ayetê weke wê de Allah Teala me hişyar dike divê kesê kafir hevalê agir in yanî hevalê cehennemê ne û heta hetayê wê di cehennemê de mêne. Naxwe piştî vê ayetê re jî hê jî yekî misliman bê wela ez misliman im û bêwele kafir jî ew ê hene cenetê, ev însan di vê bîr û baweriyê de bê ew jî dibe kafir. Kafir naçine cenetê. Allah Teala dibê ê ku kîtaba min qebûl nekiribê yanî bûbê kafir, îman û bawerî bi min neanîbê. Îman û baweriya bi Allah Teala çilo çêdibe ku tu hemû pêxemberê wî û hemû kîtabê wî tu qebûl bikê. Gava tu yek pêxemberekî tenê jî tu înkar bikê tu nebûyî Tu nebûyî misliman, tu nebûyî bawermend. De êdî evan însanê kafir tu bikê nekê carna di dinyayê de hinek xizmet nin, alîkarî, xwarin, pere, cil ji wana digihine însana, menfîeteke wa dinyewî li însana dibê. Gelo ev malê ku kafira xerc kiriya, ev tiştê qenc ku dane însana, Ew ê roja qiyametê mukafata wê, heqê wê, cezayê wê, xêra wê bibînin an na? Ava êdî wê Allah Teala ji me re bêje. Divê meselu ma yunfîqûne fî hazihil hayatid dunya Mesela wa tiştê ku kafir li vê heyata dinyayê xerc dikin, evî malê ku di dinyayê de xerc dikin, mesela wê weke çi ya? Kemeselî rîhin, weke mesela bayekî ku fîha sîrrun, ku di wî bayî de germ hebe yan seqem hebe. Carna bayê germ tê, Got, di havînî de ba tê bayekî kelandiya, tu dibê qey bayê ji nav agir tê. Dîsa dartewla û dexlê dişewitênê. Yan zivistanî bayekî sirr û seqemî tê. Got êdî dîsa tişta ji seqemê xira dike, wa dartewla hişk dike, wê zîraet û wê çandinî bê tiştê ku zistanî de şîn didin bê çina. Û mesela niha wextê sêv û pirteqan e. û mandaliya wa ye. Ê ku sirr û seqemeke zêde û dijwar werê bayekî wilo werê yê wan bax û baxçeyê sêva û pirteqana û mandaliya wê hemûa qeşa lê dê wê xirak. Havînî bayekî germ û sincirî werê wê dexlê bişewitênê, dartewla wê şewitênê, hingî ez dibêjim çaxê tirha û hejîraya şebeş û tirozî û petîxin yê vana çipkê wê bişewitênê. Haydî mesela va tiştên ku kafir li vê dinyayê xerc dikin weke bayekî ku tê de sirr û seqem yan germî hebe, asabet herse qewmin, ku bi ser zîraet û çandinî ya qewmekî de hatibe ku wî qewmî zalemû enfusehum zulm li nefsa xwe kiribe. Yanî qewmekî ku zulm li xwe kiribe, yanî bûbe kafir yan bêemriya Allah Teala kiribe û êdî Allah Teala wa ceza bike, Bayekî bi ser dexla wa û zîraet û dar û tewl û bax û bexçê wa de bişênê. Feehlekethu û êdî wê zîraeta wa hemîkî bibe hilakê û menfîetê jê nebînin. Ha bê ev e çilo na? Avanê kafir jî ev qenciyê wa yê ku li dinyayê sedeqa ku dabin, pere, xizmet, xwarin, cil, alîkarî dabine însana roja qiyametê menfîetê jê nabînin. Lê çawa niha li vê dinyayê qewmekî ku zulm li xwe kiribe, Allah Teala jî belakê bi ser baxçeyê wî û zîraeta wî de dişênê û dibe hilakê feydê jê nabînê, eynî wilo ev însanê kafir jî her çiqa hinek xizmet û alîkarî û qenciya dikin lê ew kafirtiya wa weke bayekî sincirî, weke bayekî sirr û seqemî wê sedeqa wana hemû kî dibê hilakê û dişewitênê. Gelo îdî ava ku Allah Teala van sedeqê wana dişewitênê û feydê jê nabînin hemû li boşê diçê, ev Allah Teala gelo zulm li wa kiriye? Na. Wa ma zalemehumullahu Allah Teala zulm li wa nekiriye, welakin enfusehum yazlimuna lê welakin wa zulm li nefsa xwe kiriye bi sebeb wê kafirtiyê Ew kafirtî jî dibe sebebê ku emelê wa dişewitê. Yanî dexla te heye, bax û baxçê te hene, dartewlê te hene. Lê gava germeke havînî bayekî dijwar germ sincirî bi ser de were yê wa dartewlê te, dexla te, çandiniya te, rezê te û darê te wê hemîkê neşewitênê belê. Yan jî sirr û seqem bayekî sirr û seqemî bi ser de were yê wî baxçê te neşewitênê. Qeşa lêdê wê xira neke belê haydê ev kafir jî ew kafirtiya wî wa qenciyê wî li dinyayê sedeqe got dabin pere dabin xizmet kiribê alîkarî ji însanan re kiribê hemû dişewitê êdî jê nabînî wa zulm li xwe kir Allah Teala bê me zulm me li wa nekiriya wana zulm li xwe kir. Ya eyyuhellezîne amenû. Mesela dîsa Rabbê alemê çi bang li ehlê îmanê dike em guhê xwe bidin gelî bawermenda. Mesela ayetê weke wê bi seda hene. Behsa ku Misliman kafira ji xwe re neke dost, neke serok, neke sirdaş. Sirrê xwe ji wan re nevêje, samîmîyetê, dostanî û biratî û hejêkirina samîmî, hevaltiya germ nedê kafiran. Rabbê alemê dibê, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda, la tettexizû bîtaneten, ji xwe re bîtanet, Yanî yê got batinê yanî hinavê xwe nava dostê xwe yî samîmî got sirrê xwe jê re bêjê. Çê nekin min dûnîkum ji xeyrî xwe. Yanî gelî bawermenda ev dostê we yê wilo samîmî got hûn nava xwe hûn jê re bêjin sirrê xwe bêjin bila ji we bê. Ji xeyrî xwe ti dostê wilo samîmî negirin. Yanî kafira Kafira, Yehûdiya, filaha ji xwe re nekine serok û mezin û sirdaş û dost, heval, hogir. Yanî got bezê viyê kafir kime bîtanet ji xwe re. Yanî batinê xwe, hinavê xwe, sirrê xwe, her tiştê xwe ez ê jê re bêjim. Na. Tamam. Cîranekî te yî kafir heye. Filaha, Yehûdiya, jê re qenc ma. Zulmê lê neke, neheqiyê lê neke, diziya wî neke, wî nexapêne, jê re qenciyê bike, lê belê sirrê xwe, samîmiyeta xwe nediyê de. Wî neke serok û mezin ji xwe re. Hemû sirrê xwe jê re nebêje. Mesela dibê ya ehlê îmanê dibê wilo nekin. Tu wilo bike tu ne ji ehlê îmanê. Ji xeyrê xwe tu dostekî samîmî got tu batinê xwe yanî hinavê xwe tiştê dilê xwe de sirrê xwe jê re bêjê ya neke. Van Yehûdî va filaha va kafira ji xwe re neke bîtanet. La ye'lûnekum xebala Evan kafira ev filah û Yehûdî ti carî kêmayî û nuqsanî û teqsîratiyê nayêxine ku zerarê bidine we. Yanî ji zerardana ku zerarekê neqencikê bi we bikin ti carî jê namên nepaş. Yanî kêmayî û qusûrê nayêxine zerara ku zerarê bidine we de. Yanî bi destê wan ve werê illa wê fesadî û nexweşî û zerarê bi ser we de ênin. Ti carî yanî teqsîratiyê nayêxinê de. Weddu evan kafira dixwazin, ev filah û yehûdî dixwazin ma wî tiştê ku enîttum. Tişta ku we pê biêşênê yanî bela, musîbet, nexweşî, tengayî, feqîrî, zehmetî dixwazin ku bi ser we de werê. Qed bedetil bagzau min efwahihim, dibê xuya bûye, eşkere bûye, kîn û buxd û neyartiya van kafira bi we re xuya bûye ji devê wan. Yanî neyartiya van kafira ku neyartiyê bi we re dikin, neyartî neyartiya wan a ji devê wan ve xuya ye. Yanî di devê wan re xuya dike. Xeberdanê wan e, li xeberdanê wan mêzênin, li xeberdanê va kafira mêzênin. Mesela li va Ewropa, dewletê Ewropayê, Amerîka, Îsraîl, Yehûdî û filaha ji xwe re li xeberdanê wan mêzênin. Qezetê wa, televîzyonê wa, serokê wa, mezinê wa, miletwekîliyê wa, qezeteciyê wa. Yanî neyartiya wa Kafira bi we mislimanan re eşkere ye, ji devê wa ve xuya dike. Wema tuxfî sudûruhum, ji xwe ew kîn û buxd û neyartiya ku dilê wan diveşêrê, ekberû, ji xwe îdî hê meztir e. Ji xwe yanî ji devê wa ve jî neyartî eşkere ye, lê îdî tişta ku bi dilê xwe de diveşêrin ew hê meztir e. Gelê bawermenda! Qed beyyenna lekumul ayatî, Me ayet û nîşan û delîl li ser neyartiya va kafira bi we re got ev kafir neyarê we ne, me delîl eşkere kirine. În kuntum taqîlûn, heger hûn aqlê xwe bişuxulênin, hûn aqilmend bin, vaye me delîl dane. Yanî ev kafir, ev file û yehûdî neyarê we ne, ne neyarê we ne, vaye me delîl eşkere kirine. Hûn aqilê xwe bişuxulin hûn ê fêm bikin. Ti carî yehûdî û file kafir nabine serokê we, nabine mezinê we, nabine dostê we, qenciya we naxwazin, her tim dixwazin ku xirabî bi ser we de were. Mana wê nabe êdî ku ev dewletê Rojhilata Navîn dewletê mislimanan a. Êdî avana qenciya miletê xwe dixwazin. Na. Ev dewlet ne dewletê Rojhilatê Navîn, ev dewletê Rojhilata Navîn ne dewletê Îslamê na. Ew jî di bin NATOyê wa de na. Qanûn û nîzamê wa anîne nav xwe. Qanûnê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan anîne nav xwe. Qanûnê Ewropayê, Birleşmiş Milletler, NATO çi dixwazin biya wa dikin, weke wa dikin. Dilê wa kafira ji xwe nahêlin. Yanî ev dewletê Rojhilata Navîn ne goyî dan bê dewletê Îslamê na. Ev dewletê Ewropa kafir in, neyarê miletê misliman in. Êdî serok û mezinê va dewletê Rojhilata Navîn avana dostê me ne. Na! Ya ew jî di binê NATOyê de ne. NATO û Amerîka çi dixwaze wilo dike. Îro Amerîka wê herê li dewleteke misliman a, miletê wê misliman. Miletê got bia misliman in. Wê Amerîka herê wê dewletê îşxal bike. Wê bakê vaqa serokê dewletê Rojhilata Navîn. Wê bê heydê hewalaniyê xwe ji min re vekin. Eskerê xwe arî min ê NATOyê bişênin, Birleşmiş Milletler, NATO, heydê hewalaniyê xwe ji min re vekin. Lîmanê xwe vekin. Ez ê gemiyê xwe ênime lîmanê we de. Ez ê hewalanî teyarê xwe ênime hewalaniyê xwe. Hewalaniyê we sîlaha bar kim. Eskerê xwe ênim li wê dê û eskerê xwe jî bişênin arî min û em ê herin welatê misilmana îşxal bikin, dagir bikin. Ev jî eynî ne, xulamê wan in yanî. Ha hişyar bin! Entum win ehlê îmanê ûlay win evê ha ehlê îmanê tuhibbûnehum win hej va kafira dikin lê wela yuhibbûnekum ew kafir hej we nakin. Ya win hej va dikin win dostanî û samîmiyetê win dine va kafira lê ev kafir hej we nakin. Û dîsa win bawermend, We tu'mînûne bil-kîtabî kullihî, Win îman û baweriyê bi hemû kîtaba jî tênin, bi Tewratê jî, bi Încîlê jî, bi Zebûrê jî û herî dawî bi Qur'ana pîroz jî. Bi vê Qur'anê win baweriyê tênin. Lê ev wilo nakin. Ev kafir, meselen Yehûdî dibê em ji Tewratê pê ve qebûl nakin. Fillah dibê em ji Încîlê pê ve qebûl nakin. Ev fillah û Yehûdî kîtaba Allah Teala ya dawiyê vê Quranê qebûl nakin. Yaw ew însanê ew fillah û Yehûdiyê ku bê ez kîtaba Quranê qebûl nakim, kîtaba Allah Teala qebûl nakim û çima hûn hecwa dikin? Yanî tu Misliman î, tu hemû kîtabê Allah Teala tu qebûl dikê, ew fillah, ew Yehûdî hemû kîtaba qebûl nake. Ew ê fillah dibê ez Quranê qebûl nakim. Ew ê Yehûdî dibê ez Tewratê qebûl ji Tewratê pê ve ez Quranê qebûl nakim. Ê gelî Misliman, gelî bawermend, piştî ku kîtaba Rebbê te qebûl nakê tu çima hecê dikê? Ana tu dewletekê de bê. Tu hej qanûna wê dewletê nekê. Tu neyartiya wê qanûna wê dewletê bikê, ew dewlet wê heş te kê, heş te nakê. Wê te ceza bikê, wê te bikujê. Nêbê tu çima tu li ber min û qanûna min radibê. Êdî gelî bawermenda win jî kesê ku îmanê bi hemû kîtabê Allah Teala newênê, îmanê bi hemû pêxemberê Allah Teala newênê hejê nekin. Û dîsa Evan kafira we îza leqûkum wextê ku leqayî we tên stû we de tên leqayî we dibin qalû amenna bi virrat bê me jî îman aniya. Hinek ji va yehûdî û filaha bi virrat got me jî me jî îman aniya. Lê we îza xelew wextê ku diçin ji cem we diçin îdî bi tenê dimênin azû aleykum el enamîla serteliyê xwe gez dikin. Serteliyê xwe gez dikin mînel xeyzî ji qehra zêde, hengî ji wext qeher in, hengî ji we adiz in. Dimêzên ku hûn misliman hûn hebja dû dikin, êdî ji qehra teliyê xwe gez dikin. Mislimanê neyê weke niha. Mislimanê di dewra Pêxember aleyhîselatu weselam de wextê ku kafir bi çav diketin ji qehra dinanê xwe gez dikirin. Yaw dewletê niha yê mislimana hemû hevalê kafiran a. Hevalê NATO, Birleşmiş Milletler, Amerîka û Îsraîl, NATO û layîqliq û demokrasî û komûnîzmiya wan anîne nav miletê xwe de. Yanî keyfa wa tê bi vênakê keyfa wa tê yanî. Em biya wa dikin. Îdî Allah Teala dibê ya Muhammed Qul bibêje ji wa kafira re Mûtû bîgeyzîkum bi qehra xwe bimirin, bibeecin. Yanî li ser qehra xwe bimin heta hûn bimirin. Tişta ku we pê keyfxweş bikê em nakin. Em nîşanî we nakin û nabînin. Înnallahe alîmun bîzatûs-sudûr, Allah Teala bi tiştê di dila de zanê. Û dîsa gelî bawermenda mece kafira ji xwe re nas bikin. În temseskum hesenetun, heger xweşîkek, zaferek, alîkariyek ji teref Allah Teala ve bi ser we de werê, tesihum Wan rehesiz dike. Pê têşin. Wan xemgîn û mehzûn dike pê diqeherin. Yanî gava xweşîkek ji cem Allah Teala bi ser misilmana de were ev kafir pê adiz dibin, pê diqeherin. Lê we in tusibkum seyyietun lê eger belakek bi ser we misilmana de were yefrehu biha pê kêfxweş dibin. Yanî em ê kafira çilo nas bikin. Gava xweşî bi ser misilmana de werê adiz dibin. Gava bela bi ser misilmana de werê kêfxweş dibin. Em ê wa wilo nas bikin. Îdî gelî bawermenda we in tesbîrû heger hûn sebir bikin li ser vê eziyeta ku kafir li we dikin we tetteqû û hûn teqwayî Allah Teala bikin la yuzir la yezurrukum keyduhum şeyen Ew ti pîlanekî wan. Zerarê nadine wa. Yanî gelî Mislimanan go win teqwayîya Allah Teala bikin, wine diriya min de bin. Emr û fermanê min ê di Quranê de û di sunneta pêxember de wine hemûa bêne cih û go win sebir bikin. Kafir çiqa pîlana çêkin di eleyhê we de jî zerarê nikarin bidine wan. Lê wela go win biya min nekin, weke ha niha vî zemanî em biya Quranê nakin. Di va dewletê Rojhilata Navîn de me Quran ji nav xwe rakiriye. Ev Quran ne bo anayasa, ev Quran di nav me de ne mehkeme ye, ne qanûn e, ne dustûr e, ne nîzam e. Me çiwa laîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm ji nav kafira aniye û em ê di binê NATOyê de ne, binê Ewropa, Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehîde, em emr û fermanê we têne nav xwe de. Ava êdî lomanê ew pîranê kafira zerarê dine me. Îro mesela kafir di nav welatê me de vê zulmê û kuştinê û herbê û va sîlehê xwe yî mezin, va sîlehê ku kafir çêdikin hemû sîlehê xwe li me dişixulênin. Ji xwe ew bi xwe va sîleha li me dişixulênin pê zulmê li me dikin û va sîleha difiroşina zalima zalimê hevalê xwe yê xulamê xwe ku ew jî pê me biqelênin. Lê got me bi rastî jî bi ya Allah Teala kirvana va kafira nikarîbû zirarekê bidine me. Innallaha bîma ya'melûne muhît muheqeq Allah Teala bi tiştê got hûn dikin tişta got hûn dikin Allah Teala hemû dorpêç kiriye yanî heyja Allah Teala ji hemû tiştî heye wê cezayê emelê we wê bidê we. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dê naberekê bidinê demên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana anelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê.